Bînerên Ajansa Xanî demê hev baş bîtin wek we diyar sala xwendinê dest pê kiriye. Em dê pisyar kein. Aya tenê erkê mamoste dîvçûna qutabî biketin yan jî ew erkê giran bo deyk û babat mînitin pisyara qutabî bikin. Şilayê rewştî jî ve û şilayê fêrbûnî jî ve. Û mamoste çi ji deyk û baba dixwazin. Ya fer ew e deybab biçin pisyara zarokê xwe bikin û zarok jî hez kin deybab biçin pisyara wî bikin. Da bizanîn ya zîrek e rewşa wê li medresê li qutabxana yanî da bizanîn kanê çend yanî kiça me ya zîrek e ne ya zîrek e mamosta jê dirazî ne dirazî nîne. Xwedê ev xwe gelek afer e. Çiko ev xwe ya giring e deybab Çend pisyar ken ka eyalê wayê çawa ye, çawa nîne, mistewayê zanistiyê çawa ye, rewştê wayê çawa ye di medresê de. Gelek afer e. Teb'an tiştekî pere bi wê malê jî wextê li dîf eyalê xwe diçine wê qutabxanê pisyara zarokê xwe dikin û wê gavê keyfa midîra wê rê dihêt ya miderisa we dihêt ku ev e Babeke an deyke deykeke efwan tên pisyara wê eyalî dikin, bi dîv ve tên, ka têne di medresê ve, nayêne di medresê ve, ev e jî ya girîng e bira. Rêveberiya qutabxanê neşit hemî gavan deybaba bi zorî bîn tevêrê. Ew yanî deybab jî bê çekit xem xemxor bin ji zarokên xwe. Ne hema hemiyê pêlne ser ser heka em bêjîn milên quta mamostayî û rêveberiyê. Çimkî rêveberî û mamosta neşên hemî karan bikin heke deyba bi tarîxan nebin. Min ew delîve nedaye eyalê xwe ku biştem çiku ez mistemir ez û deyka we çîn pisyar dikin kayê çawa ye, mistewayê wî yê dirasiyê çawa ye û teamula wî li gel hevalê tu yê çawa ye û teamula wî li gel mamostayê çawa ye. Min mecal nedaye ku ez fetrekê pêlim neçim. Bara pitir ez xwe çim dibêjimê. Yanî ez nahêlim ku ew bêtin fetrekê mînî din ew bêtin wê pisyarê ji min bike. Bab were bû min sekê ka ez ê çawa me. Ebet ebet ebet. Hema heke çi nebîtin 15 roja heta 20 roja heke negehim jî deyka wa çîtin. Hema ev e ya ew diye xuya ye ku dibêjin kiç hemiya ve hez ket gor kiç. Hez ken mirov çî pisyara biket bêşte min bêşte babê xwe. Gelek cara kiçit min dên bijin bab em hez kên tu wek karîkariyekî me bikey bêy pisyara me bikey ka em çawa ne çawa nînîn ka tu razî ne ji me tu razî nînîn. Fi'len em dîp çîn dîp axiftina we em çîn pisyara we dikeyn. Û tiştekî girîng e gelekî baş e ku kiç bêşte babê xwe bab ez hez kem tu bêy pisyara min bikey. Geleka can e ev e. Em hemî gava vê daxwaziyê dikeyn û me dubare jî dikeyn û wextê deybab jî tên seredana qutabxanê dikeyn em hemî gava vê daxwaziyê dikeyn. Êk yanî çi nebîtin mal ew erkê wan yanî çavê wan zarokê wan hebîtin û qutabiyê wan hebîtin. Ya duwê jî em hemî vê hemî gava vê daxwaziyê jî dikeyn seredana qutabxanê bikin bên sehkene astê zarokên xwe an ku eyalê xwe hema çi nebî dame piçek hek ku dibêjin hevniyasînek li gel wan hebîtin yanî em ê ku dubniyasî.